Hunermendê Kurd yê navdar Ciwan Haco li ku derê ye? Li Hewlêrê ye. Serdana ku derê kiriye? Serdana Mozexaneya Berzaniyê Nemir kir li devera Barzan. Ciwan dibêje avakirina wê mozexaneyê karekî gelekî mezin e ji bo dîroka gelê Kurd. Her wiha got, dema ku ew çû mozexaneyê berxwedana Kurdan li çar perçeyên Kurdistanê hate bîra wî. Bang li Kurdan kir ku serdana mozexaneyê bikin ji bo ku bikêmanî beşekî ji dîroka xwe bizanibin. Ciwan her wiha Ciwan Haco spasiya Sîrwan Barzanî jî kir ji bo avakirina wê mozexaneya dîrokî. 11 Adarê tê kirin sala 1970 pêş. Gelek muhim e di jiyana mileta de. Hêvîdar im ku ev methefa ku çêbûyî ku Kurd werin beşek ji tarîxa xwe zanibin ku ez gelekî vê beşa gelekî girîng dibînim. Tarîxa Nemir Berzanî ne tarîxa navçeyekê ye, cihekê ye, tarîxa dewletekê ye, dewleta me Kurdistanê ye, axa me ye, tarîxa Kurdistanê ye di vir de yek dibînê. Ez fêrî bi rastî gelek tişta bûm, gelek tiştê ku nizanîbû ez fêr bûm. Pîroz e tiştekî xweş çêbûye. Ez vê methefa li welatê Kurd pîroz dikim. Spasiya her kesî dikim ku karek kiriye ji bona ku ev methefa çêbibe.